Silêman dema te xweş be. Sîstema wergirtina genim bi çi rengî ye, dokma ye, çewal e? Her wiha em dixwazin nas bikin nerînên cotkaran di derbarê nirxê genim em dixwazin nas bikin. Yanî berfirehtir agahiyên di derbarê cotkariyê û genim ji me re ragihîn, kerem bik. Dem baş Aras bi rastî jî îro ji roja çarşemiyê de heta îroj mîrên ê kantona Cezîrê derî vekirinê ji bo wergirtina genim rastî jî ev çend roj in bi rastî jî em kanin bêjin bi deha û bi seda jî erebên ku genim tê de ye tên mîra û li vê derê genim vala dikin. Ji bo vê yekê jî heta anha wek Desteya Çandinî heta anha nirxek ji bo kirîna genim diyar nekirine lê cotkar neçar mane ku genimê xwe bînin û li mîra ku teswîq bikin. Bi rastî jî em sibeha hatin vê derê jî me hinek dîmen jî girtin, me hinek hevdîtin jî bi cotkara de kirin ku me nerînê wan bihîst gotin ku îsal saleke xerab li ser cotkara re derbas bû ji ber ku nehatina baranê gelekî zirar Gihan wan gelekî bandor li ser çandiniyê kir. Ji xwe me berê jî behs kiribû çandiniya ku a bejî yan jî a nayê avdan ew bi xwe 100% çû lê a avî ya ku tê avdan gelek jê jî zirar gihayê gelek jî bi rastî jî rexnê wan hebû gelek gazin û giliyê wan jî hebû ji bo rêveberiya xweser gote Yanî plana were dayîn ji bo salên bê ku heger salên eşkî derbas bibe hinek plan were dayîn ji bo alîkariya cotkara. Bi rastî jî wek wek herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê naskirin bi herêmeke bi çandiniyê tê naskirin û bi taybet çandiniya genim û pembo salê zêdetirî melyon ton em bêjin genim ji cotkara tê kirîn. Îsal wek Rêveberiya Xweser û wek Desteya Çandinî diyar kirin ku heta 350 ton ku ew ê îsal ji cotkara bikire. Ev jî hejmareke binî nêvî rê ye û gelekî kêm e ji bo herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya tê naskirin bi çandiniyê. Wek min got îro ji roja çarşemiyê de mîra li herêma Cezîrê yan jî li kantona Cezîrê derî vekiriye. Wek dîmen jî em ê hinekî bidin we çawa ev erebe sekinîne tê vê derê qeban e yan jî ciyê wezinandinê ye ji bo wergirtin. Cotkar jî li vê derê hazir dibin, genimê xwe li vê derê mîra dikin û piştre derbasî hundir dikin. Hinek em bêjin yanî danûstendin tê çêkirin ji bo giranbûna wê ji bona li vê derê derbasî vê derê dikin jî ew jêr dibin tehlîl xurfeya yan jî xurfeya tehlîlê li vê derê ku nirxekî bide genim sê beş jê hene. Ji bo mekanîzmeya wergirtina genim hevseroka Mîra ya Til Hecer bi me re ye Hacir Ehmed ew jî li vê derê rêveberî û hevseroka ev ciyê Mîra a Til Hecer ya bajarê Hesekê. Em ê hinek pirs jê bikin ji bo wergirtina genim ji bo Ji bo ew esnafê tên dayîn ser çi esasî tê girtin ji xwe ofîsa tehlîlê li vê derê li gel we heye ji bo hevbeşandina rengê genim. Em ê ji we bibihîzin we ji roja çarşemê dest pê kirî hûn ê ji me re hinekî behs bike çawa Hûn genim ji cotkara werdigirin? Belê. Ji xwe yanî merakizê me kirînê bi giştî li Cezîrê 10 merkez vebûn. Em wek Hesekê bêjin du merkezê me vebûn ji bo kirîna genimê 2025. Merkezê Til Hecer bû, merkezê Sebah El Xêr bû. Ê herî iqbala muzarî lê heye yanî di wextê hazir de Til Hecer e. Yanî gorî zirûfê ser me derbas bûn, zirûfê cewî. Gorî ge baran jî tune bû, gorî ge genmê ê bejî jî tune bû. Va ê avî yanî baş tê û muzarî jî iqbala wî heye. Ji xwe yanî berî ge em dest bi vekirina merakiza bikin haziriyê me hebûn. Ji xwe yanî endamê me jî tevlî perwerdeyê bûn. Endamê li cem me ne jî li her du merakiza xwedî xibret in. Yanî herî kêm her endamek li cem me xwedî xibreta sê çar sal e û ji xwe berî mûsim jî wek me got perwerdeha dayîn ji bo xebîra, ji bo emînê mistewdaa, ji bo qebana, ji bo her aliyê ê yanî her endamê di merkeza de be ji bo wexta kirîna genim yanî îşkaliya di cem me çênebe. Ji xwe hevala jî biryar da ji roja çarşemê de vekirina merakiza yanî hat biryarkirin. Ji xwe yanî ji wê rojê de jî em îstiqbala genim dikin û îqbalek baş yanî di merakizê me de heye. Rojane hûn çiqas îstiqbal, îstîaba we yanî hûn heta çiqasî kanin wergirin? Yanî wek hevala biryar derxistibû ji Sami'ê mezin re ê bîtonî 2000 ton îstîaba me yî rojane û ji Siweymiatê biçûk re 800 ton. Yanî em karin bêjin merkeza me yê Til Hecer a herî îqbal lê heye. Yanî do nêzî 1200 ton me îstiqbal kiribû û em karin bêjin bi giştî jî heya ana me nêzî 2400 ton ez wek Hesekê dibêjim 2400 ton me îstiqbal kiriye li Sawam'ê me yî Sebah El Xêr û Sawam'ê Til Hecer jî. Ji çarşemê heta ana tu pirsgirêk wer derbas dibin ji bo wergirtinê? Na, yanî tu pirsgirêkê wilo cidî derbas nebûne. Û hemû tişt bi rotînî derbas dibin yan jî hinek cotkar dibêjin mexber hinekî diexire bi rastî jî sekna wan hinekî dirêj dikin li ber valakirinê. Rast e. Ji xwe yanî wek mişter got dexta herî pir li merkeza me Til Hecer e. Ji ber wilo jî yanî xwebera ê me tehlîlê wextekî kafî dibin ji bo eyinatê xwe tehlîl bikin. Yanî wextê cotkar jî ev genmê xwe tîne ji me re em naxwazin cotkar jî bizalimînin bi xwe re. Em dixwazin heqê cotkara bidin wan. Ê wextê xwebera ê me jî piçikî ve bitewilin di tehlîlê de ew ji salhê cotkara re ye ekîd. Çend sinf li cem we piştî derbasî mexberê dibe çend sinf tê çêkirin? Yanî em karin bê sê beş in, çar in, çi xwesê were veqetandin? Yanî qezda te hejmara xwebera a? Na na xwebera xwe ta digirin te dî tehlîl dikin. Ew ê em bêjin nirxê yekê tê, nirxê du da tê, ê sisiya tê. Ji xwe çar derecê me hene. Yanî em bêjin bi giştî yanî ji roja vekirina merakiza heya roja îro her çar sinif jî tên li cem me. Ê herî hatî cem me li merkeza li merakizê Hesekê sinfê dereca di dua bû. Sinfê dereca ewil teqrîben 550 ton jê hatibû. Sinfê dereca di dua 600 û yanî deh bû teqrîben. Sinfê dereca siya ew jî 550 bû. Sinfê dereca çara jî 400 bû. Yanî em karin bêjin gorî ge ev zirûfê derbas dibe ev sinfê tên jî gelkî baş in. Hûn çewal îstiqbal dikin yan jî dugmayê bi rastî jî ji ber ku gorî te ji mer got dugma li vê derê tê îstiqbal kirin. Sebah li xêr ew jî çewalî yan dugmayî? Ji xwe sawameyê me yê Sebah li xêr jî sawameyê bîtonî ne. Li Sebah li xêr û Til Hecer jî dugma ye û bi xwe yanî sala 2025 ji ber mûsimê bejî jî tune wek me got mûsimê avî ye hevala biryar stend got yanî haliyen wê dugma be. Îca heger sawameyê me dije bûn wê heval biryar kê dibistînin ji bom çewal bes tiştê hazir haliyen dugma ye. Cotkar gava derbasî vê derê dibe çi jêr lazim e? Tê qeban, menşeê qut dike, çi lazim e? Hinekî wilo em behs bikin bi kurtasî heta valakirina genim di sewamê û ê li vê derê. Ji xwe berî cotkar wer cem e tensîqek orta me û zîraetê heye bi qutkirina menaşea destpêkê dirin zîraetê menaşeyê xwe qut dikin tên ber devê derî mirora wan tê qutkirin û ji xwe dora wan jî tê qutkirin ji cem e. Sala par ez bim qey dor ji qîbelê merkeza mirûr bû. Merkeza niqlê bû vê salê dor ji cemê ji cem reîsê merkezê ye. Dor tê qutkirin tên cem reîsê merkezê bîtaqa dixwe ji war qut dikin û tên eyna xwe distînin û qeban dikin. Ewilî qeban dikin dawiyê eyna xwe distînin û dire cem ciyê tehlîlê ji xwe tehlîla wan jî derdikeve û gorî wê jî vala dikin cûrê. Heger eyne mutabiq be ji meqayîsa re yanî vala dikin cûrê. Heger eyne ne mutabiq be merfûd be jî em seyarê vedigerînin. Cotkar heta aniha danûstandina wan bi we re çawa ye? Yanî tu pirsgirêk yan jî kêfxweşiya xwe dike ji bo alîkariyê hûn diqedimînin yan jî hûn wan pir nasekinînin. Danûstandina cotkar e çawa ye? Yanî bi giştî dan û stendina cotkara heya roja îro baş e. Yanî em jî hewl didin gi cotkar jî nesekinin, em hewl didin gi cotkar jî heqê xwe bibe. Yanî ew jî di vî mûsimî de teebî ye. Çend meh in heya gi yanî vî berhemî racê em jî ji xwe seb em hewl didin gi cotkar razî be. Gotina wê dawiyê ji bo cotkara ji bo kesên ku genimê xwe tînin mîra heta kîja astê hûn bi wan re alîkar û bi rastî jî cejn e. Hemû saziya jî kirin em bêjin tetîle lê we wek kesên karmendê ku di mîra de kar dike we karê xwe nerawestandî. Ji roja çarşemê jî berdewam heta vê saet vê kîlyana jî hûn kar û xebat dikin. Ji xwe wek te got cejn bû jî bes di vê cejnê de jî hevala biryar derxist ji xwe berî cejnê bû bi du roja jî me merakizê xwe vekir. Û roja cejnê tenê yanî endamê me li malê man jê û pê ve me karê xwe berdewam kir. Ew jî hemû ji bo rehetiya cotkar a. Em naxwazin ew jî yanî xesaretê zêdetir bikin û hevalê wext hevalê me wexta biryar jî dan merakiza vekin ser daxwaziya cotkar a bû. Wan dixwest merakiz vebin ji bo ew jî yanî ev berhemê raştinê ji erdê ew jî cim wan nemîne xesar ne bijwar e. Spas ji bo te. Ser çavan. Bi rastî Aras em ê hinekî hevalê min ê kameravan min re alîkar be em ê hinekî bimeşin em ê bigihên cem cotkara jî belkî em kanibin nerîne wan bigirin lê wek mêvana me got û hevala me got heta di cejnê de ji bo cotkar nexesirin erebe li ber devê mîra nesekine kar û xebat berdewam bû du roja berê cejnê roja cejnê tatîle bû û piştre jî dîsa berdewam kir em ê hinekî bixwazin belkî em ji devê cotkara bigirin. Tu cotkar kî li vê derê bireqe hûn şifêr bin ji xwe têkiliya we bi cotkara re heye. Cotkar li ber derî disekin û hûn şifêr derbas. Em ê hinekî ji we pirs bikin. Îsal mûsim hinekî tu vir de were ji ber ku li wê derê tarî ye. Îsal mûsim gelkî kêm e. Hûn çawa dibînin? Heta anha jî nirx nehatî dayîn. Gelo cotkar dixwaze si'ra kirîna genim îsal çi xwar? Sêr bê cotkara yanî ranak dibê bes ji bo si'r bê xwanê kirin. Hîn si'r nehatî xwarin? Xwanê kirin yanî heya ê radike jî bi tirs. Yanî wilo. Hûn xwediyê şifêr in, xwediyê kamyona. Hûn bi çi qasî ji cotkara distînin heta hûn bînin derbasî? Walla heseb yanî hena mesela em 200 dolarî tên yanî mazot buhay walla. Yanî 5700 ev du salê me em berranî dikin. Giş bîtaqê me hene mazota me nadin. Yanî se'ra me a ji fêra mirî. Xwediyê me kes sek tune. Ne neqil, ne yanî em derin cem kê ne neqabê tiştek tune ya heva. Em û cotkara îca em dikevin qirka hevdû. Yanî dibê buhayî û em jî dibê mazot buhayî yanî ka mazota me tune. Wadê ser bîtaqa be em vê se'rê nasîn. Yanî em ê heqê xwe dixwazin. Ana tu ji kîja gundî te genim anî? Welleh me ji xasê anî. Ji xasê heta vê derê roja we 200 dolarî ya çawa? Na na yanî mesela bar hesebî tefiqin em muzarî mesela yanî nu tu sê riya mîn tu çar riya mîn îca em û muzarî li hevdû zêde dikin. Cibarî yanî ew jî feqîro dikevin stehkamiyê em jî dikevin. Hemû kesê li vê derê cotkar di nav wan de tune ye. Na wela qebûl nakin. Hûn hûn merheba. بس شوي لهون انت مزارع ولا يعني سائق شحن يعني سائق. مشان المزارعين شلون الاسعار السنه يعني مطالبهم انه يكون الاسعار كويسه المزارع يريد اسعار زينه لانه مخروب بيته يا اخي مزارعيه كلهم هسه ينزلون وما يعرفون شنو التسعيره يعني يريدون سعر لازم يكون يسكر ديونهم بس ولا زود ما يريدون يعني تكون مشجعه الاسعار إيه ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله قال نزلوا لهم اسعار زينه ويفرحون يتشجعون يزرعون انت من وين وردت جبت انا غن؟ جبت من منطقه الدرباسيه ايش قد الاجار من الدرباسيه لهون؟ والله اجار بحق المازوت يا حجي والله اجار اذا اقول لك يعني مخزي يعني شنو 200 و300 دولار يعني حق مازوت يعني يعطيك العافيه اهلا وسهلا Bi rastî jî Aras ji ber ku nahêlin cotkar derbasî vê derê bibe lê şifêrên kamyona tenê derbas dibin. Em hinekî jî pêş de herin ciyê ku genim lê tê valakirin lê yanî tu kanibêjê rojane 2000 ton îstîaba vê derê ye. Ji bo ciyên ku genim digire li Cezîrê em ê behsa wan bikin 10 cî hatiye diyarkirin. 10 cî hatiye diyarkirin ji wan Dêrikê bi rojê Girziyaratê Tirbespiyeyê Til Marûfê Qamişloyê Amûdê Hetînê Hesekê û Sebah el Xêrê. Bi rastî jî bi rastî jî gotiştê jêr hatiye iyarkirin 10 cî bûn me behsa wan kir lê Hesekê du ciyar hatiye cî hatiye diyarkirin. Sewami'ê Til Hecerê û yê Sabah El Xêrê ew jî Dugmayê ji roja çarşemiyê jî dest pê kirî. Belê Aras. Belê Silêman gelek gelek spas hem ji bo te hem ji bo cotkaran ku tevlî bûn. Ji bo mêvanê te bi giştî spas tu bawekî zindî ji bajarê Hesekê li gel me hazir bû.